Du hevkarên min di Rûdawê de hene, her du jî mirovên baş in bi rastî, ne tenê hevkar in, dost in, heval in, Eyûb Nesrî û Xerîb Mecîd. Her du jî peyamnêrên Rûdawê ne, yek li Zaxoyê ye, yek li Duhokê ye. Di heftemîn festîvala bi navê Festîvala Baştirîn Mirov de li kampa Çemîşko li Zaxo hatine xelatkirin, weke du kesên baş hatine xelatkirin, xelat standin. Ev xelat ji bo kesên ku di sala derbasbûyî de alîkariya koçberên Şengalê kirine tê pêşkêşkirin. Berpirsê Bingeha Hêvî Feysel Xanesorî ji Rûdawê re behsa xelatkirina her du hevkarên me dike. Dewrekî mezin rojnamevanan yek ji wan kinalê Rûdaw bû, heke pişt nîvê şevê heke agireke bi xîvetekê diket xwe digihande me û dengê me digihande hikûmeta Iraqê û cîhanê hemû kê. Ji ber vê kê me dît em karê rojnamevanan jî ji bîr nekin û aliyê dî ê rewşenbîrî jî her însanekî karibê li aliyê rewşenbîrî jî de harîkariya xelkê me bike me xelat kirin. Ji wê kê her sal em vê fîstevalê çêdikin. Em xwe hesab kirê nûnerê Belengazê xwe her gaveke yekî harîkariyeke xelkê me kir. Dengê xelkê me gihand, em weke grûpê hêvî salane em wî tiştî ji bîr nekin. Rûdaw îsal bi du xelata hatiye xelatkirin. Yek jî gotî peyamnêrê wan î li Zaxoya mîhva Xerîb Mecîd û her wisa Kak Eyûb ne bes ji ber peyama gotî a pêkvejiyanê heke bi sala derbas bûyî raporteke qewî danî û ser pêkvejiyanê li wextekî gelekê hesasî bi zehmet de ji ber wê kê ma Eyûb Nesrî jî li ber çav wergirt û me gotî ji dokê. Balyozxaneya Amerîka li Sûriyê li ser platforma X pîrozbahî li rojnamevana Kurd Newroz Reşo kir ji ber wergirtina xelata David Berg a rojnamevaniyê. Balyozxaneyê bi zimanê Kurdî ji Newrozê re nivîsand, Pîrozbahî ji bo serkeftina te Newroz. Balyozxaneyê diyar kir ku Newroz Reşo ji ber ku wê raportên baş û profesyonel ji kampê kampên koçberan çêdikirin hatiye xelatkirin. Newroz Reşo rojnamevaneke Kurd a Efrînê ye. û li kampa Şehba dimîne. Spas we temaşe kir mala we ava bi xatirê we.